Merheba ji we re gelê guhdar û beşdarê min î delal û hêja. Silava Xwedê li ser we bî û bi xêr û xweşî bimînin. Ez ê hikayeka spehî ji we re bêjim. Bi derwêş kebû rokê re şekerê xwe û derket ji xwe re digerê. Derkete gerê. Li gundekî li tekekê rast hat. Berê teke hebûn, tekê şêxa ê derwêşê hebûn. Bû mêvan li wana, selamun aleykum, aleykum selam. Got ma hûn min nahewênin, got ser çava keremka birayê derwêş. Em jî derwêş in. Destê derwêş girtin, li serê tekê rûnandin. Xizmetçiyê tekê jî rahişta hevsarê kerê derwêş bira koxê xwarin ji derwêş re anîn. Derwêş bakira xizmetçiyê tekê ku Xwedê ji te razî bî guhê xwe bide kerê min êmê wî baş bidiyê. Xizmetçî got la hewla wela quwete illa billahil aliyyil azîm. Ya ma hewceyê tu bêjî mana ev ev kar karê min e ma ne pêwîst e tu bêjî Xwedê ji te razî. Got Xwedê ji te razî bî derwêş gota xizmetçî ew ê. Got kirê min yextiyar e diranê wî jî nîna ceb bidiyê lê belê bi pêşî bike nava vê Bera nerm bibî piştra bidî. Xizmetçî dîsa got la hewla wela quwete illa billah. Ya ma hewceyê tu bêjî xwe de ji te razî. Lêsa derwêş xwarin xwar dîsa gote xizmetçî got ma ta ka ca da kerê min. La hewla wela quwete. Got te wî tîmar kir Xwedê şerazî bî kerê min îxtiyar e guneha wî tîmar jî bika xizmetçî got la hewla wela quwete illa billahil alîl azîm. Neysa bû şiklî li wa bû şev razan hişê derwêş li ser kerê ya. Di xewna xwe de dimeyzênî, xewna raza di xew de dît gawayî gur kerê wî dixwin. Par ciniqî rabû ser xwe, bakira xizmetçî got ma te şevê dî êm da kerê min, xizmetçî got la hewla wela quwete illa billahil alîl azîm. Ew karê min e Xwedê ji te razî ma hewceyê tu bêjî. Derwêş raza bi neqlê dixew de meyzan ga kirê wî keta çala. Kebî li gon calakê millet pê ve tê. Derwêş dîsa verciniqî dêl xizmetçî kir. Got ma te êm da kerê min xizmetçî dîsa got la hewla wela quwete illa billahil alîl azîm. Êsa bû sibê taştê xwar. Derwêş çû go kerê xwe derxî ji axur meyzan wa wî ker ketiya nabeyna di kevra da û kurtanê wî ketiye bin zikê wî ya û parîşan. Bakire xizmetçî go meyze kerêm ketiye çi halî xizmetçî rahişta Darekî û çend dar li kerê xistin, ker ji êşa canê xwe rabû ser xwe, xizmetçiyê tekê kurtanê wî ediland, leysa derwêjikê xatir ji hevalê xwe ê mayî xwest, li kerê xwe siwar bû, ker çend gava çû bi dev û rûa ve ket terpilî, milet li we hate hev. Rakirin, ker jî rakirin, derwêş jî rakirin. Derwêş dîsa li kerê xwe siwar bû. Ê ker feqîr a birçî bûye, perîşan bûye, bêhal bûye ji nêza çend gav dî meşî dîsa terpilî bi dev û riwa ve ker ket. Dîsa milet hatin. Derwêş meyzandin, li diranê kerê meyzandin, li guhê kerê meyzandin, li zikê kerê meyzandin. Dîsa rakirin. Cara siya derwêş dîsa xatir bi wa xwest, dîsa li kerê siwar bû, dîsa ker ket. Milet gote derwêş, derwêş mesele fêm kir. Milet gotiye, got derwêş çima wilo li kerê te hatiya? Ê got wela kerê min got êvara hema la hewla we la quwete la bixwê bixwî ji xwe yê bi rojikê wilo sicdekî. Yani kerê got xwarina wî la hewla bî bi şevê wê çûna wî bi rojî wê wilo çî sicdey. A vêca ev mîsal ser çi hatiye gotin zanê li ser bêbextî û û nerastiya dostê dirû û dostê derûn hatiye gotin. Belê rast e. Ker got bi şevê hema la hewla bixwênî wê bi rojî bi dev û rûa ve kevî. Yanî êm nedinê û timar nekin û guh nedinê. Dayê dê bi xêr û xweşî bimênin, bi aramî û bi aşitî bimênin înşallah.